Li deşta Rihayê bi taybet jî li devera Pirsûsê îsal cotkar ji berhemdayîna pembû razî dest bi berhevkirina pembû kirine. Piştî ku bi makîneyên çinîna pembû berhevkarî tê kirin, yên bermayî jî bi destan tên berhevkirin. Hayatî Esen ku zarokatiya xwe ve li ser van zemiyan çandinî dike jî balê dikişîne ku berê av kêm bûye û çandiniya wan jî kêm bûye. Lê bi hatina avê re û bi makîneyên çinînê ew bi dehan dor erd dikarin biçinin û îsal jî ji rekolteya pembû gelek razî ne. Berê mesela em bên weka niha mesela em bên deh donim berê deh donim dişandin zanî. Avê mesela vatandaş goreyê îmkana xwe berê Atatürk Barajî bê bîra hewin bîra nêv erda de hewin. Mesela ana mesela em dêm sed donim çandî mesela ana niha deh donim berê deh donim dişandin. Ê gonayê berê desta top dikirin danê em bê mila top dikirin desta top dikirin. Ê tabiye çaxa zehmet bû. Ê ana mesela îmkan gelek baş bûye. Mesela em bên tikanî heya 200 donim 300 donim goreyê îmkana xwe bişînî. Mesela makîne henin. Hemî bî alat e yanê bê malat mesela çandinîna wî, rakirina wî, gobreyê wî, mesela îlaçlameyê wî hemî heya avdana wî bî makîne ye hemî. Em bên gelek xweş e. Cotkar balê dikişînin ku xercên cotkaran gelek zêde bûne û dema ku rekolteyê berhema kêm bibe jî hemû keda wan berhewa diçe. Lê îsal ji berhemdayînê gelek razî ne. Vir donimê avê me re tê 350 400 me dihesîne. Cebraîl Esen jî bi makîneya berhevkariya pembû dike û tîne ziman ku li gelek zeviyan li gor salên borî berhemdayîn gelek zêde bûye. Îsal goreyê her sal baş e yanî. Em bên wêrimê xwe jî baş e, fiyatê xwe jî baş e. Ala ço şikir rind e yanî. Yanî erê kişî zehmetlî em pênc şeş meha zehmet dikişînin hema rind e yanî. Va du sal in, sê sal in wêrim jî pir baş tê. Erê ku gobre bihayê Heqî mazê bihayê, heqî bîçerê bihayê, maz bihayê. Tabî mesrefê xwe pir e. Ê wêrim jî baş tê. Cotkar radigihînin ku di serdemên ku berhemdayîn baş be, serê dora erd 500 kîlo berhem bi dest dixin. Lê îsal li hin ciyan ew berhemdayîn zêdetir bûye û heta 650 kîlo jî bi dest dixin. Kîloya pembû jî niha bi heşt lîra û 20 qurişê tirkî tê firotin. Sidiq Eren, Kurdistan 24, Riha.